Rojnameya Kurdistan hejmara xwe ya 611an beşê erebî û hejmara 152 beşê kurdî derketiye û gihiştiye ber destê xwîneran. Di hejmara 611 de ji beşê erebî ji Rojnameya Kurdistan çar raportên girîng hene ku dîroka salvegera wan bûyeran hevdemî vê hejmarê bû, wek Zinara Erebîl, Komkujiya Amûdê ku li ser destê PYD hat encamdan, Komkujiya Kobanê ku li ser destê rêxistina DAIŞ'a terorîst hat kirin û behsa şewitandina zeviyên dexl û danê cotkarên Kurd li Rojavayê Kurdistanê û diyardeya wê hatiye kirin. Her wiha di piraniya rûpelên din de yê rojnameyê ji beşê erebî, gotar, helwêst, çalakî û bîranîn û nerînên siyasetmedar derbarê rewşa siyasî, civakî û rewşenbîriya niha li Rojavayê Kurdistanê hatiye kirin. Di beşê kurdî de jî ji rojnameyê ku ji çar rûpelan pêk tê, hejmarek gotarên siyasî, civakî giring serbarî rûpeleke taybet dabeşkirî ji çand û hunerê hejmarek helbestan re cihê xwe digirin. Rojnameya Kurdistan rojnameyeke siyasî, rewşenbîrî û civakî ye, nîv mehane ye, ji aliyê ragihandina navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve tê derxistin. Elî Omer.